Em hanê vê dewra Şehîd Mirad perwerde bû, 10 roja me dê em tê re derbas bû. Baş derbas bû. Yanî tiştê me nizanîn me me zanîn, hên me zanîn ji xwe me zanîn. Destê hevala sax bin gelek baş bû. Perwerdê me ser hemû tiştê re bû. Yanî çilo tê xwe parêzî ji fermana tê çilo mafê jinê diyê tê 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 çilo jîngeyê parêzî tê çilo haka yek hatê mêvaniya te tê çilo îstiqbala wî kî tê xêrhatina wî kî. Gelek ji me re perwerde muhim e. Yanî heyçê zanibe hatê perwerdê wî wê bîtir zanibe hê nizanibe jî hat wê elime tê de ji xwe re tiştine zanibe. Heke perwerde heba berî niho 2014 ez bêjim ev çend xortî me nediketine destê DAIŞ û keçê me. Ev dewra me Kadimiya Şehîd Egîd Efrînî ya dewra ser navê Şehîd Mirad hate dayîn. Ji me re serbilindî heke îro vê dewrê em ser navê vî şehîdî dibin. Şehîd Mirad malbata wî jî ji xwe hatiye vê derê. Em gelek kêfxweş bûn me ev dewre bir. Me egîtek hedef girt wê Tirka kar û xebat dan. Yanî me sozek daye heta yekî ji me nemîne em ê pî şopa şehîdê xwe bûn. Em gelekê kêfxweş bûn heta wisa dayîk hatiye vê derê. Rastî hêstirê dayîka yanî giran in. Heke wisa li cihekî wisa de hêstira bibarîne. Em em şehîda bîr tînin û em serketinê ji hemû hevala re dixwazin û em dibîjin serê malbatê sax bê, serê Seroka xwe sax bê, serê Êzîdxanê sax bê, serê Kurd û Kurdistanê sax bê. Dayikê tu çi dibîjî ji ber dikarî çi bîjî çi bi ebrînîka wisa kurba te ewa te kurba me hemû ke heke îro yek şehîdê dikeve ne em bînin şehîdê ên malbatê tenê şehîdê ên malbatên me hemû ne. Ev şehîd şehîdê we hema ye. Şehîdê Êzîdxanê ye û min divê hûn derînin çi şehîd ket heke ji teyarê û heke ji de'mê û heke ji textore û heke ji êrbaze û heke ji kê çûye kê derê kê malê min divê hûn hemû mehkeme bikin û hemû hûn sebeba kurê min derînin heke çawa şehîd ket xêr wî yek destê min de nema wê di hemû zarok. Xwedê xêr mirad yek li mala min de ne. Çend hemû qasir in Xwedê xêr min eyala min re ne yek li mala min de nîne çend hemû qasir in. Min divê hûn eyfa a Mirad bibin û min divê hûn hûn derînin binê kêf anî serê Mirad hûn ji min re bêjin. We şixul pê nebê bes ji min re bêjin. Tamam. İnşallah namîne. Heke tu bi xêr hatî. Ji xwe Şehîd Mirad şehîdê me yê, birayê me yê, hevalê me yê. Xwîna xwe di ber vê axê de dayî em ê şopdarê wê keda wî bin, fedekartiya wî bin. Ji ber wê jî ev perwerde hatiye vekirin ser navê Şehîd Mirad. Ev hevalê li vê derê hazir ev 12 roj perwerde dibînin. Xwe li ser şopa Şehîd Mirad perwerde dikin. Çawa wî xwest heqîqeta civakê derxe ji derve, rastiya civakê derxe ji derve, fermana bi ser me de hatî ji her kesî re bidin nîşandan. Em ê jî li ser wê riyê bin. Tiştê wî nîvî de mayê, kar û xebatî wî nîvî de mayê em ê temam bikin. Ji bo her şehîdî jî em ê bêjin tu ser çavê me hatiyê. Hatina te ji bo me qedrekî giran e. Rastî niha Şehîd Mirad di nav me de biya belkî heqasî em kêfxweş nebûbana. Rast e hazirbûna wî ya çûna wî ji bo me gelekî zehmet e ama dayikek şehîd a. Were di nav me de hazir bibe bê perwerdê li hevala pîroz bike ji bo me gelekî moralekî mezin e. Em ê jî soz bidin te bi wî rihê heval Mirad, Şehîd Mirad ji bo civakê her roj li ser niga bû kar û xebat dikir em ê jî bi wî rihî nêzîk bibin. Heyfa wî em ê hilînin. Însanê ku destê wî di xwîna wî de hebe wê were cezakirin. Însanê ku dixwaze civakê tune bike ew ê jî werin cezakirin wê tune bibin. Ji bo hemû şehîda ji bo Şehîd Mirad jî dîsa jî em ê soza xwe dubare bikin. Em ê her tim soz bidin. Xwîna şehîda li erdê namîne. Keda şehîda nîvî namîne. Ji bo kar û xebatê ya jî ji bo xwesertiya Şengalê van hevala kar kir em ê jî vî rihî nêzîk bibin. Dîsa jî vê perwerdeyê em li te pîroz dikin, li xwe pîroz dikin, li civaka Şengalê temamî pîroz dikin û înşala hevalê li vê derê jî wî rihî wê nêzîk bibin. Navê min Qasim e. Tê me naskirin nêv civatê de navê Mam Qasim. Endamekî Komîta Perwerdê me. Perwerdekê dest pê kir roja bîstê mehê heta nekî îro yekî mehê ye. Perwerde ji hemû saziyên me tevlî bûn. Li Akademiya Şehîd Egîd. Perwerde jî me vekir navê Şehîd Murad ke endamekî ragihandinê bû. Radyoyê karê dikir. Me pîroz dît em vê perwerdeyê bigine bi navê Şehîd Murad. Ji hemû saziyên me tevlî vê perwerdeyê bûn. Perwerde heta astekî baş bi rê ve çû. Me divê em xwe perwerde bikin da em baş dîroka xwe nas bikin. Çandê me, exlaqê me, dîroka me, zulm û zoriya hatiye serê me ke em çawa xwe rêxistin bikin, em çawa karibin xweseriya demokratîk li Şingalê rûnînîn. Netewa demokratîk bi gelê xwe, bi xelkê xwe, bi miletê xwe, bi saziyê xwe bidine naskirin. Yanî bi rastî Kêmasî hebû nenînin tiştekî bê kêmasî nîne û em wekû Êzidî wekû civata Şingalê li bin gelek zor û zehmetiya re derbas bûn. Em hatine perçiqandin li aliyê mejî de, li aliyê çand de, li aliyê exlaq de, li aliyê dîrokê gelek zilm û zorî hate ser me, me gelek êş kêşa. Daxwaza me ew e û hêviya me jî ew e. Ke em perwerdeyê baş re derbas bibin, em baş xwe nas bikin, lê xwenaskirin azadî ye. Wextê me xwe nas kir em ê karibin fêm bikin azadiya melkî dirê ye. Em ê tekoşînê bikin heta nekî negihine azadiyê. Heta em rêberê gelê Kurd azad nekin, xweseriya Şingalê neyte rûniştin, em ê tekoşînê bikin. Xêratina we jî dikim, emrê we jî dirêj be.